روژên piştî 16 Oktobera 2017 hejda şabî û hêzên Iraqî yên din bi mebesta gihiştina bi Sihêla û Pêşxabûrê dest bi êrişê kir. Mezintirîn êrîşa wan 26 Oktoberê bû lê hêzên pêşmergeyan rûbirûyî wan bûn û êrîşa wan têk şikand. Di wî şerî de nêzîkî 105 çekdarên hejda şabî û hêzên alîkarên wan hatin kuştin, 4 tankên wan hatin şewitandin, 15 hemar û otomobîlên din ên leşkerî hatin têkbirin. Pêşmergeyan bi wê serkeftinê sînor ji bo destdirêjiya hejda şabî û hêzên Iraqî yên din danî. Her weke çawa rojên berê li sînorê Pirdê û Mexmûrê hatibûn têkşikandin û pêşketina wan hatibû ragirtin. وقتی او هاتن سپیدزیو بی دست حرکت کردن مش پیشمرگه چه دایی نکرد طبعا حتی گهشن هدف ما پیویا ما به مقصد کو امشین ضربه لیدین چوا گهشتن و تقای و حشوایی و رم و هاونا او سلاحی های حشوایی در رمی و تشکیلن مجی دایی نکرد حتی گهشن بردستی ما وقتی گهشن بردستی ما پیشمرگه جی چاوت خواهد ایدی لینه نقاندن همی آگیری چکی دانای سەرۆک مەسعود بارزانی دەربارەی بوویەرên piştî 16 Oktoberê û şerê Sihêla di pirtûka xwe de ku bi navê ji bo dîrokê nivîsiye. Berxwedana pêşmergeyan li hemû bereyan heta 26 Oktoberê berdewam bû. Li bereya Mehmûdiyê û Sihêla hêzên Iraqî û hejda şabî bi alîkariya hêzên Îranî û Hizbullaha Lubnanî û bi fermandeya yekser a efserekî pasdarên Îranê bi navê Seyid Muxtar êrîşî sengerên pêşmergeyan kir, mebez ji êrîşê girtina Pêşxabûr bû. Lê du carî şikestineke gelekî mezin bûn û Seyid Muxtar jî di wî şerî de birîndar bû. Piştî wê şikestinê guherîn bi ser hevkêşeyan de hat û danûstandinê dest pê kir. 16 Oktoberê û rojên piştî wê Kurdan nêzîkî 5 sedî ji xaka Başûrê Kurdistanê ji dest da û şingal û derdora wê jî beşek ji wê xakê bû. Serok Barzanî di wê derbarê de dibêje li Şingalê berê ji bo durustkirina pertewazeyî û dûberekiyê li nav êzdiyan hêza hejda êzdî hatibû durustkirin. Di 16 Oktoberê de devera Şingalê jî kete ber pêla xurt a wan pîlanên reş. Di wê bêserûberiyê de kesayetî û rîspiyên Şingalê daxwaz kir ku pêşmerge ji Şingalê vekşin ji bo ku şerê navxweyî li nav êzdiyan rû nede. Serkeftina hêzên pêşmergeyan rojên piştî 16 Oktoberê li Pirdê û Sihêla û Mexmûrê bûne sedema şikestina wan pîlanan ku hikûmeta Iraqê û piştgirên wê pê radibûn ku arman jê gihiştin bû bi sînorên Herêma Kurdistanê li gel Bakur, Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê û hilweşandina wê qewareya gelek salan ku Kurdan li Başûrê Kurdistanê xebat ji bo wê kiriye.